هێڤا li çarde di bendê mame 10 sala me heyva çardehê nûdî bi min her cejn û sersale dema dîlber bi min rûdî nîşanê rûperîşanê hinarê şax û şeqlawe li min ferze tewafa ber sefîn û hewlê rûcûdî reqîbê lew meker dîsa nefes da agirê eşqê seraser pê te canê min dinêv wî ateş û dûdî li min ev agirê eşqê berê yek pê te bû hilbû ji lewmê dijminê bedgo li min herzê de tirbûdî bi vî rengî nedî çare teresmaye di mabeynê dizanim tu dikirê dîlber ji ber derwek sehê mûdî cegerxwîn û reqîb îdî nema karin bibin hemreh cegerxwîn Mihdiyê wexte رقيب فرعون ونمرودي